Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah. İbn Asakir Şeyh Ehl Tarîx Xwedî Teala jê razî bê di kitêba xwe ya zengîn û dewlemend Tarîx Dîmeşq behsa mirovekî dike însanekî salih navê İbn Hemdûk ed-Dîmeşqî ye. İbn Hemdûk ed-Dîmeşqî însanekî xwedan keramet bû. Yek hate balê got seydayê min got min bihîstiya tu Xocê Xidir dibînê û tê ziyareta te got ez jî dixwazim Xocê Xidir bînim. Ev însan jî însanekî zengîn e û însanekî dewlemend e. Vê qiseta hin bêjin de em çi ibretê jê fehm bikin. Leqed kane fî qisasihim ibreten li ulil elbab. Derheqê Yûsuf birî wî de. Qiset ji bo mirov ibreta jê fehm bike. Rabû İbn Hemdûk Dîmeşqî gotiye got eger tu bixwazî Xocê Xidir bînê got here Şamê li camiya Umewî li cem filan derî cem filan stûnî tê Xocê Xidir piştî mêja Mexribê orê bata. Ev însanê ha jî mêja Mexribê çû camiyê evê zengî hat kes nedît. Nerî got yekî feqîr çekî wî nake lîbasî wî dê xuya kirin û însanekî feqîr e ne ji tebeqa bilind e. Wî li ber li stûnekî rûniştiye. Rabû İbnu ew camêrê zengîn hat ê feqîr hat wir bû ew jî hat wir sekinî ê zengîn. Ê feqîr hat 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 kêleka wî rûnişt. Kêleka wî zengîn ku dixwaze Xocê Xidir aleyhîsselam bîne. Guhdar bike. Dibêjî ê zengîn bê izna te heye li vir li ba te rûnim. Ê zengîn got çi? Got nexêr ji vir re bêl hedê. Rab berda û bî însanî feqîr. Subhanallah. Belê însan ne nefsa wan mezin e. Gelek însan hene Vê kibrê ji xwe nadên û kibriya perda nûraniya Xwedê Teala ye. Sîfatê Xwedê Teala ji navê wî nake El-Mutekebbir. Çênabe însan bi xwe bigire. Însanê bi xwe bigire wek hedîsa şerîf Xwedê Teala bavê cehnemê. Yallah saetek do sê saet, çar saet derbas bûn. Xwedê Xidir nehat. Evê zengîn û û xwedî xedem û heşem û xwedî mal hate cem Îbn Hemdûk got Seyda got ka xwedî Xidir nehat û ez mam heta derengî şevê. Îbn Hemdûk got ya fulan got xwedî Xidir hate cem te û te berdayî da. La hewle wela quwwete illa billah. Got xwedî Xidir hate ba te û te berdayî da. Ti navê ew ê feqîr xwedî Xidir aleyhîsselam bû. Gelî bira, nefsa mezin çi ye? Nefsa mezin ne însan çekî wî spehî bê lîbasî wî na. Nefsa mezin ne însan bêhna wî xweş bê nexêr. Nefsa mezin ne însan miqate bê li bêhna xwe, hindamê xwe, elbîsê xwe û pora xwe û riya xwe na. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem zabitê ew sînorê ew hudûdê Nefsa mezin dane xuya kirin. Wextê jê pirsîn got nefsa mezin çi ya Resulullah got el kibru batrul heqi ve gamtu nas. Gotî nefsa mezin gamtul heq mirov heqî qebûl nake. Heqî heye ji heqî qebûl nake. Yani tu insanekî te mucadele kir ser meseleke ilmî, meseleke şer'î, meseleke fiqhî, meseleke edebî, meseleke civakî û tu Got, Nerîna te ne rast e ya wî rast e û werî jî ji ya xwe nayê xwarê. Nefsa mezin ev e, mirov heqiyê qebûl neke. Û ya dî beşê dua got Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem zabitê hudûdê nefsa mezin dane xuyakirin gotiye ve gamtun nas. Mirov çavekî bi kêm bin însanê bir xwe re binerê. Yani însanekî bêjî tebeqayî bimire yani bêha kî ye, bavê kî ye, kurê kî ye. Yani ji kî ye yani? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ti carî li van fewariqa nedinerî. Li van cudayî ha nedinerî. Yani Resulullah aleyhi salatu ve selam wextê temelê dewleta İslamê danî, temelê wê senakê ser exlaqa ve ser edaletê danî. Selmanê Faris, Bîlalê Hebeş, Suheybê Romî, Capanê Kurdî her yekî ji bo welgekê ema nebû sedem ku. Tarûmarî têkeve navbeyna wan de yan cudayî têkeve navbeyna wan de. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bêje kullukum min Adem ve Adem min turab. Hûn ji giş axê ne û Adem ji guş Adem û Adem ji axê ye. Yani heta yekî hedîsa qudsî bêje Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêje însanek got însanekî wallahi tu narê cenetê. Ya çima ez narim cenetê? Ma cenet destê te de ye, destê Xwedê Teala de ye azze ve cel. Bê Rabbê alemê di ilmê keşfê de, di alem el geyb de rihê her duka kom kiriye. Got eyne el muteellî ala Allah? Kanê ew însanê derheqê Xwedê Teala sond xwî? Kanê ew însan? Xwedayê alemê yê xê. Xwedê Teala te efû nake. Xwedê Teala te naxê cenetê de. Rabbê alemê got ana wî got ana ya Rabb got ez im ê gum gotî Xwedê Teala te efû nake. Bijî Xwedê Teala Ezze we Cel çi gunhê wî yê gunehkar kirî da wî yê xwedan behwerî û xwedan teqwa û xwedan merteba mezin ew însanê musulmanê gunehkar çi emelê wî baş da wî yê gunehkar çi emelê kirî da wî yê gunehkar. De hûn zanibin gelê musulmana însan gerek xwe ser însana mezin neke. Rabbê Alemîn di Qur'ana Kerîm dibêje çi? Bêje ve tilke darul axirete nec'eluha lillezîne la yuridûne uluwen fil ardî wela fesada. Ew cenneta baqî Xwedî Teala soz û biryar daye bixî qismetê wan însana ku li mezinahî li erdê nagirin. Heta tezîye musulmana yekî feqîr be tê bînê yekî feqîr be çar însan tezîya wî tune ye. Însanekî dewlemend be û însanekî zengîn be tê bînê ji ereba rê tune ye, ji mekîna, ji taksîya, ji pîqaba rê tune ye. Binin cudahiyê gelê musulmana. Ev cudahiya îro ketî de heta mixabin alimê me. Ku tu bînê însanekî zengîn e, tu bînê bi dehê alima her bin teziya wan nake. Bin teziya wan. Û devê wan nake nasekine Fatiha. Ema însanekî feqîr bimire, wellahî kes pê nahsê jî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ne werê bû. Pîreka pîreka xizmetçiya pêxember bû aleyhi salatu ve selam qîmet da her kesî. Ev pîreka hanakî pîreka hebeşî bû mir Sehabîya ji pêxember negot fekeennehum qellelû min şe'niha ji qîmetê wê danîn. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ka ew pîreka ku xizmeta camî di xizmeta me dikir got ya Resulullah mir. Resulullah got çi hella exbertumûnî ji ber çi we negote min. Însan cem Xwedê Teala wek devê şena cudayî û ferqatî baxlî emel û teqwayiyê ye. La fadla li erebiyyin ala a'cemiyyin wela li a'cemiyyin ala erabî illa bitteqwa. Tu bilindahî û tu qîmeta ereba ser ecema tune ye û ya eceba ser ereba tu illa bitteqwayî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got, Got ev mezelê han tirbê han tijî agir in. Xwedê Teala bi xêra ziyareta min ser wan li mêşka min ser wan nake ezabê wan sivik dike. Aleyhi selatu ve selam hate ziyareta wê. Vegerê musulmana însanê mu'min gereka sîfeta kibrê û nefsayiyê bi xwe negirê. Gelek îro mixabin ji ulemaa mubtelane bê nefsa mezin. Yekî îrşadê bike, yekî weazê bike, yekî ku Xwedê Teala Ezze we Cel tewfîqê û fethê bidiyê, tebî însanekî dijminê wê hene heta ji alima. Subhanallah. Vê însanê hede ne ji Xwedê re dike. Ne ji wecê Xwedê re dike. Însanekî nezan e, însanekî cehil e. Yanî subhanallah çima ev nefsa mezin? Nefsa mezin bû sebeb ku şeytan silav û rêzgirtin neda Adem aleyhisselam sucûd jêr nekir. Xwedî Teala heta roja qiyametê lanet lê anî. Yanî aslek ji usulê guneha ji hesedê û temayê yek ya du asiye nefsa mezin e wek ulemayê irşadê û terbiye û silûk dibêjin. Vêce gelê misilmana Xwedî Teala hewza min wa ji nefsa mezin bike. Xwedî Teala mecdûrî vê elameta xirab û beredayî bike. Amîn. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn.